Hemam Elîl ku dikevîte başûrê bajarê Mûsilê û her ji kevin de xelkê Mûsilê û dewrûberan qesta Hemam Elîl diken, ji ber ku çend kaniyên ava kiprît û kerestên kîmyawî lê hene û ev ave hemî dema ya germ e, belê rengê ava siruştî nadetin. Xelk dibêjin ev kaniye dermanê gelek êşan e û bi taybet êşên pîstî û birbira piştê. Lewma rojane bi rêjeka berçav ya hawlatiyan qesta Hemam Elîl diken. هذا مال يعني شغلات امراض مال حساسيه وحب و. Ev ji bo nexweşiyan baş e wekû hesasiyê, pirzika, hemî nexweşiyên laşê mirovî. Sibhane bi Xwedê ev ne nû ye. Her ji destpêka danana vî erdî her kesî bi hêt ji Basra û Emmara li vê de serê xwe dişon. Sibhane bi Xwedê çareser dibin. Ev îrada Xwedê ye ne a mirova ye. Kibrît ên min qudra Rebbanî ye. Ev e ava kiprîtê ye, bi xwe dirûst bûye bi îrada Xwedê û ya germ e û ez yê nexweş im ez hatime çareseriya xwe bikem, hemd ji bo Xwedê ev kaniya dermanê hemî êşan e wekû nexweşiyên derûnî, şelel û nexweşiyên pîstî û birbirapiştê. Xelkê Hemam Elîl ne bi tenê serê xwe di nava kaniyan de dişon, belko av û axa ewan kaniyan jî dikene derman ji bo ciwankariya dêm û çavan û saxkirina gelek êşan. Ew ê ji bo safîkirina ser û çava ye û ji bin gevîşkê serî ye. Ji bo pîstiyê me çar cûre hene. Ev hemiyan hemin elîl têne. Belê hinek ji wan nav axê tê deranîn û hin jî ji ava kaniyan. Hejî gotinê ye ku beriya çendîn salan Hemam Elîl cihekê geştyarî bû ji piraniya deverên Iraqê qesta ewî cihî dikirin. Belê piştî hatina çekdarên DAIŞ û heta niha çi pîtedan bi Hemam Elîl nehatiye kirin ji layê nîjenkirinê ve û û parastina mercên saxlemî. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.